Şervanê Kurd Şêrwan li dîmenê xwe temaşe dike dema ku ew li Dêra Zorê êsîr ketibû di destê çekdarên eşîran de. Her wiha bi dilekî şewat li dîmenê kurê xaleta xwe dinere ku li cihekî nêzî wî jiyana xwe ji dest dabû. Piştî sê mehan Şêrwan ku di zindana Dêra Zorê de bû hat berdan lê kêliyên zehmet yên ku di navbera jiyankirin û mirinê de nikare ji bîr bike. Şer çêbû, şerekî giran bû. Teyarên min da ez birîndar bûm. Wan ha li mal im şezîkek jê derxistine û ya dî jî şezîk maye. Heta demê pêş wê wê jî derxin. Gelek yek me re bû kurd bû ew kuştin, ew gurandin, serî jê kirin. Mizgefta jî bakir Allahu Ekber şerekî rastî şerekî giran çêbû. Piştî ez birîndar bûm ez birime wî terefê Eliyê Dêrizor. Piştî ku Şêrwan êsîr dibe dîmenê wî dikişînin û belav dikin û diyar dibe ku wî navên xwe û navê gundê xwe jî guhartine. Sedema vê yekê ew ji Dengê Emerîka re têne ser ziman. Yekî kurd jî serî jê kirin. Min wilo got ji ber ku ez xwe biparêzim. Piştî li hepsê ez pêhsan û navêm Şêrwan e ez kurd im. Rastî ez tezîb kirim û li me xistin. Em 12 kesê kurmanc derxistin, em derxistine sahê. Li me dan got ev eydaniya we ye, eyda Newroz de li me dan rastî gelek zehmet bû. Malbata Şêrwan vegera wî kêfxweş in, lê dîse jî ew diyar dikin ku heta hemî şervanên kurd yên dîlgirtî azad nebin kêfxweşiya wan temam nabe û bi hêvî ne ku peymana di navbera Hesede û hikûmeta Şamê ya demkî de ku bi rê ketiye bi taybet xala herî giring ya azadkirina dîlgirtiyan bê pirsgirêk here serî û hemî şerivan li malbatê xwe vegerin. Sê heyva gelekî em gelekî em êşan gelekî em êşan em em weka dûr ji ve de weka ezakî bû û talî em hêvî ne Em hêvî ne ev îtîfaqiya kirin bi me re herê serî û zarokê me ê windayî yê cenaze şehîdê we hene werin û yê di hepsa zindane de jî mayî înşallah hemû vegerin ji malê xwe re. Li piraniya bajarên Rojava xwepêşandanên daxwaza azadkirina dîlgirtiyan berdewam in. Nexasim ku heta niha çarenûsa gelek şervanan nediyar e. Ji loma xelkên deverê û malbatên wan şervanan dengê xwe bilind dikin ku çarenûsa wan were diyarkirin û hemî şervanên êsîr werin berdan. Jîro Mîtanî, Dengê Emerîka, Girkêlegê.